Dema xweş be, wekî hûn dizanin şanzdehê Cotmehê salvegera ji nû ve dagirkirina bajarê Kerkûkê ye. Li Başûrê Kurdistanê bi referandûma sêyem re 51% ê axa Başûr ji dest çû kete destê Iraqê û hêzên Heşdê Şebî. Belê em behsa referandûma 2017 an dikin. Kesên ku min dişopînin an jî min nas dikin dizanin ez ti cara bê belge tişkî nabêjim. Wekî prensîb heta niha min çi gotiye gere belge hebe. Ez naxwazim serê xwe biêşînim kesek bipirse ka çavkanî çi ye û ez gotina min tune be ez bersiv bidim. Eger destê min de belgeyek hebe paşê ez tiştekî dibêjim. Ji ber wê jî ez dixwazim wê bernameyê de jî bi belgeyan disa biaxivim, bi dîmen, bi name, yanî pirtûk çi dibe bila be bila belgeyek hebe li gorî belgeyê eger ez tişkî dibêjim ez belgeya wê nîşan bidim hûn bi xwe biryarê bidin. Ji xwe heddê min ne ez rabim û aqil bidime we an jî şîreta li we bikim. Ne karê min e ne jî heddê min e ez şîreta li kesî bikim. Gelê Kurd bi xwe xwezî hişmendî ye, zana ye, têgihiştiye, gelekî polîtîk e, dişopîne. Lê ji ber ku roja pir zû zû diguherin û hin kes jî tişta berowa jî dikin, lewre hin caran serê mirov teya dibe ger û kî rast dibêje kî rast nabêje. Lewre ez her tim wek prensîp dixwazim bi belgeya nîşan bidim ku careke din bê bîra we û careke din hûn bizanin mesele çi ye. Di referandûmê de jî beşa yekê me çêkir bû, kî di pişt perdê de bû, kê Mesûd Barzanî teşwîq dikir, kê ew rê danî ber, çawa çêbû, kê çi digot, pkk çi digot, YNK çi digot, hêzên din çi digot, dinyayê çi digot, Tirkiyê çi digot, Barzanî çi digot. Beşa yekê de me çêkir bû. Kesên ku bixwazin li beşa yekê temaşe bikin, Ez ê lînka wê dame jêrê li ber wê vîdeoyê. Hûn dikarin li jêrê li beşê yekem temaşe bikin eger hûn bixwazin. Lê wê carê em ê behsê bikin piştî referandûmê. Ji xwe referandûm çê bû em bêjin. Piştî referandûmê çi qewimî? An jî ber bi dawiya referandûmê çi qewimî û çawa têk çû? Kî bû sebeb? Mesela em bêjin Kerkûk jî di nav de, Nîvê Şengalê di nav de, Xaneqîn di nav de, ew bajar hemû tevî wan bajara 51% ê axa Başûr çawa ji dest çû? Kê teslîm kir? Kê bû sebeb? Kê di wê biparasta? Kê neparast? Çi bû? Em behsa bi giştî bi belgeyan behs bikin. Pêşî em bidin bîra xwe hêzên navdewletî, hêzên hewpeyman yê ku bi salan e piştgiriya Kurdan dikin, em bibêjin bi taybetî ji bo Başûrê Kurdistanê. Di sala 1991 de dema serhildan çêbû, şoreş çêbû li Başûr, bi pêşengiya Amerîkayê û hêzên hewpeyman Neteweyê Yekbûyî jî ketine dewrê, ji Iraqê re sînorek danîn. Gotin tu nikarî heqê te tune tu li vir bifirî. Di ser serê Kurda de tu nikarî bifirî. Berê re ew şansekî mezin bû ji bo Kurda. Pêşengiya Amerîkayê rabûn qedexe kirin nehêlan teyareyek balafirek bifire li ser Başûr. Ew şansekî mezin bû. Ew desteka wan dewam kir. Heta wanî em bibêjin hat şerê DAIŞ'ê heta dewam kir heta gihîşte Kerkûkê. Li Kerkûkê jî dewam dikir. Armanca hêzên hevpeyman yê ku dijî DAIŞ'ê şer dikirin û pêşengiya Amerîkayê dixwestin gaza Kurdistanê, petrola Kerkûkê, gaza Kerkûkê bînin li ser Rojavayê Kurdistanê re derbas bikin li Efrînê, ser Efrînê re bibine ser behrê û bigihîjine behrê û piştre jî bigihîjine Ewropayê. Ji bo ku hem Tirkiye derve bimîne hem Rûsya mineta wan pê nemîne bi gaza Rûsa û bi gaza Îranê mineta wan tune be, dixwestin gaza Kurda bînin di nava Kurdistanê re bêyî ku nava axa xelkê re be jî, bigihîjine behrê, bigihîjine Ewropayê. Li hemberî wê yekê pêşî Erdogan got em ê korîdora yanî eşkere got em ê korîdora Kurdan asteng bikin. Ve olay Kürt koridorunu bizim yok etme meselesidir. Roja ku Mesûd Barzanî çû Tirkiyê li Stenbolê, eynî şewa ku Mesûd Barzanî li wê derê bû, êrişî Cirablûsê kire Tirkiyê. Em behsa wê meselê nekin. Êdî yanî armanca ku Çi bû yanî çi bû çi hêzên hevpeyman destek didane Başûr min xwest ez bêjim. Ji ber wê bû jî rica dikirin Amerîkayê, Fransayê, hêzên din bi awayekî fermî ha ne ku em bêjin bi gota gota û piştperdî de na bi awayekî fermî digotin Mesûd Barzanî bisekine du sala bisekine herî nebû salekê bisekine niha ne dema wê ye. Salek du sala bisekine piştre eger Iraqê nehate ser rê em rêzê nîşanî Wê xwesteka we didin. Yanî em rêzê nîşan didin Amerîka nayê nabêje ez destê xwe ser Quranê bidim ji xwe wek Mesrûr Barzanî. Min Mesûd Mistefa Barzanî swên bê bi xwayê mezin. Ji xwe wisa bêje bêje rêzê didim da. Ma yê çi bêje? Digot na gotiye rêzê nîşan didim. Ka em binêrin ji ber ku me got em belge nîşan bidin. Hêmin Hewramî ku wê çaxê aqilmendê Mesûd Barzanî bû. Bi xwe çiqas aqil em nizanin lê aqil dida Mesûd Barzanî. Ka binêre çi dibêje ev name çawa behsa nameyê dikir. وە بۆی بینەرانی بەڕێز و خۆشەویست بزانن ئەو نامەیە ئەمڕۆ لە سایتی بلومبێرگ کە لە ئەمریکایە لەوێ تەسریب کراوە لەوێ بڵاویان کردوەتەوە تا ئەمریکیەکان خۆیان کردویانەتەوە ئەوە نییە میدیای کوردی دەستیان کەوتبێ و ئەویان کردبێت لە سایتی بلومبێرگ بڵاو بووەتەوە ئەمە زۆر زۆر مهمە کاک یادگار باش هاتن وتیان ئێوە ڕیفراندۆم ئێستا تەجیل کەن دوای ماوەیەکی تر ئەگەر نەگەشتنە نەتیجە ئەو کات ئێمە respect مان هەیە بۆ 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 ڕێی ئێوە respect یانی ڕێزمان هەیە ئەم نامەیە ئەمەش ئەم گفت ئەمە بەرهەمی کۆمەڵێک گفتوگۆ بوون چونکە draft ی یەکەم وەکو بۆم باسکردی هی سەفیر بوو دوای هێنایان خوتیان ئێمە درا لەسەر ئاستی وەزارەتی خارجیە ئەیکەین بەڵام بەس چەندین مەرحەلە هێنایان. دێنە خە بدنێ دەبێژە گوتیان نا ئەمێ ڕێزی نیشان بدن بەخواش دەبێژە هەلێ بنێرە دەبێژە سەفیر بوو پێشی سەفیر نامەدا پێشی سەفیر بەلگە دایە بارزانی سەفیری ئامریکایی و سەفیری فرانسای سەفیری ئالمانیا یê nizam yê kî derê yê Ûrisa hemiya xwestine ketine têkiliya û piştre sefîrê Amerîkayê belge daye wan got nameyek daye wan yanî qarantî daye wan gotiye eger piştî salekê du sala Iraqê gotina we nekir nehate ser rê em ê piştgiriya we bikin. Dina xwe bidine vir de bila ev bikişin mesela tişk ya wê çaxê dema wisa dibêje Kurdistan Başûrê Kurdistanê hemû destê Kurda de bû. Kerkûk jî di nav de herê. Hemû destê Kurda de bû. Û Amerîka jî li pişta te ye dibêje bisekine wê de wê hincetê nede destê wan. Bisekine em ê piştgiriya we bikin piştî du sal deke Iraq nehate ser rê. Lê bi ne dîsa ew dest te de dimîne, tu wek serbixwe yî ji xwe. Tu nefta xwe difiroşî, petrola xwe difiroşî, Kurdistan dest te de tu çi dixwazî heyran. Dê bisekine tu jî. Madem tu dijî em Amerîka hevpeymanê me ye û nizam çi ye, bisekine gotina wê bike. Tiştekê dizana dibêje da. No nesekinî. Mesûd Barzanî çi got? Mesûd Barzanî got ez hinde hesabê bo re'ya yek beşerî nakim. Bi Xwedê wisa got. Yanî min gotina wê heye wisa ka bisa wisa got an negot. Bêne me referandûmê tecîl kin, çu bedîlaş neden. Madem ew muarizê bikin, em ê hinde hesabê bo re'ya yek beşerî nakin. Ê heyran tu hesabê hinde ji bo re'ya yek beşerî nakî, yek beşer ji dema lazim e re hesabê bo re'ya te nake ha. Ê dema te dibêjî Amerîka me nizanim ji bo çi Iraqê êriş me dike Amerîka dengê xwe nedikir ez şaş bûm dibêje. Tu çi re şaş dibî? Amerîkayê nûnerê xwe McGurk şande bo te heta Zaxoyê hat heta Zaxoyê. Roja dawiyê hat rica dikir digot bisekine. Ve sefîr name da te te qebûl nekir. Wezîrê karê derve name da te qebûl nekir. Nûnerê taybet yê serokê Amerîkayê McGurk hate ba te rica kir tu nesekinî. Te xêr bû yanî. Erê temam. Heta wê erê temam baş e ku ez hesabê bo re'ya yek kesî nakim. Ji xwe terê parlamentoyê kilît kiribû. Parlamentoya Başûrê Kurdistanê tune bû. Hêzên Başûr hemû ne yek bûn. Bi hêzê Kurdistanî re neaxivîbû, fikra wan negirtibû, bi serê xwe re bû û digot na ez qebûl nakim û ez ê bew bikim. Kî destê xwe dirêj bike ez ê bişkênim û ez ê wisa bikim û digot bi Xwedê bi Xwedê digot Mesûd Barzanî digot. Êdî careke din bi zorê bi darê zorê Kerkûk nakeve paşira kesî. Ka min re digot nedigot. Min ewe bi êwe bi êwey berêzî jî delêm bi hemû dinya ji guhê lê bibî. Ewî bîr bikatewe be zor Kerkûk debat wellahî ta axir nefes yek kurd mabî Kerkûk be zor naçîtewe bawerçî kesî tir le xeyrî Kurdistan. Digot Mesûd Barzanî digot yanî ha Îja nûnerê wî me got ya hêmin ew ku aqilmendî wî bû jî hêmin navê kiye hêmin hewramî nizam navê çi ye. Navê kiye hêmin hewramî û navê hewramanê jî bi kar tîne û xizmeta hewramanê jî nake. Digo yek bist. Niha navê biye hêmin yek bist. Digo me em ewqas bihêz in, îrada me ewqas xurt e. Rêveberiya Başûr digo rêveberiya me serkirdeya me digo digo serokên me Mesaj peyam dane Tirka jî. Mesaj yanî peyam dane Îranê jî û dane Iraqê jî. Me hemû hişyar kirine. Yek bist yanî bihostek ha. Yek bist yanî bihostekî. Yek bist. Yek bist. Salê di sitan jî. Min re digot bi şeref rast e çima xas e. Wellahî nale yek bist bîn. Digot hema yek bihostê jî bikenane axa başûr em ê bimirin lê em nahêlin kirameta me bişkênin. Ka digot ne got kam birir. Yek bist بێنە ناو خاکی کوردستانی عێراق یەک بست ئەمرین بەڵام نایەڵین ئیرادەی ئێمە بشکێ لە بەرامبەر ئەوە. سەرکردایەتی ئێمە ئەوەندە خاوەن ئیرادە و عەزمێکی بەهێزە، پەیام بە ئێرانیەکانیش دراوە و بە تورکیاش دراوە و بە حکوومەتی عێراقیش دراوە یەک بست بێنە ناو خاکی کوردستانی عێراق یەک بست ئەمرین بەڵام نایەڵین ئیرادەی ئێمە بشکێ لە بەرامبەر ئەوە. یعنی ئەمە بۆ ئەوەی هەموو کەسێک ڕوون و ئاشکرا بێ لەلای. Îja niha dipirsin dibêjin heyra hin hêmin yek bist çend e gelo? Îja henekê xwe pê dikin bûye mijara heneka. Dibêjin hêmin yek bist li ser nexşe li ser kaxezê pîwaye ew kiriye hesab kiriye yek bist. Heyra yek bist te dizanî çi qas e yek bist? Yanî ji Kerkûkê hatin hetanî ber zan Pirdê zan ku derê hatin te dijî yek bist. Çi bist ew kîlometran hatin. Nîvê başûr 150 xwe başûr hatin. Erê êdî min got min got ez bê bê belge tişkî nabêjim ez naxwazim bê belge ew bikim serê we bêşînim lê belge nîşan didim û fikra xwe bêjin ew bikin. Bi wî awayî gihîşte wê astê gotin na em qebûl nakin û yek bistê bîn û em ê wan bikujin û em qet bi vê kirametê nalin bişkênin û em ê dewam bikin. Piştre Tirkiyê rabû şow kir û bi Iraqê re ser sînor re şow kir û Tirkiye gef xwarin û Tirkiye got em ê derî bigirin û wisa bikin û em ê wisa bikin hûn birsî bin. Erdogan digot got em derî bigirin û birsî bimînin. Erdogan gef dixwarin, gef li Başûr dixwarin Erdogan. Pêşî sor kiribû piştre gef lê dixwar. Dema lê rûn dibe rast ji kontrola wan derdikeve dibû rast îca gef dixwar. Ka min Erdogan gef dixwar an na? Kerkük benim diyor. Ya sen hangi akla Kerkük benimdir diyorsun? Kerkük'te senin tarihin var mı ya? Ne işin var senin Kerkük'te? Siyaseti de bilmiyorlar. Devlet nasıl olunur bundan da bir haberler. Ama sadece biz yaptık oldu demekle olacağını zannediyorlar. Olmayacak ya olamazlar. Çocukluk hikayesiymiş. Böyle şey olur mu ya? Devlet yönetmek çocukluk olur mu? Irak'ın bölünmesine yönelik bir adıma siz tevcih ederseniz aa, orada biz size buyurun devam edin demeyiz. Erê Erdogan wisa gef dixwar, Mesûd Barzanî radibû jê re pîne dikir. Heyran pîne neke, pîne neke, mînik gefa dixwe, dije ez derî bikim tê birsî bimînî. Be çi te tehdîd dike? Ew neft û petrola ku te 50 salî îmze kiriye jê re. Petrola Kurdistanê bi peymanekê bi 50 sal dabûne Tirkiyê, Tirkiye rabû nefta Kurdistanê dixwar zengîn dibû û gef li Kurdistanê dixwarin digot ez derî bigirim hûn ê birsî bimînin. Mesûd Barzanî jî pîne dike digot ne ne wisa ne tiştê ku be mîkrofona dibêjin û guhê xwe nedinê du be du yanî du be du yanî du bi du yanî cuda cuda pişt perdî de li odeyekî me re wisa nabêjin piştgiriya me dikin. Digot ew kesên hat ber mîkrofona tişta dibêjin wisa ne ne hûn bawer nekin pişt perdî ya tiştê de dibêjin. Ez yanî min got bê belge naxwe kerem kin. مەوقفی دەولی هەندێکیان مومکینە بە تەئکید ئەو قسەی دوو بە دوو لە ژوورێکی داخراو قسە دەکەن ئەوە نییە ئەوی لەسەر مایکرۆفۆن دەیکەن. مەوقفی دەولی هەندێکیان مومکینە بە تەئکید ئەو قسەی دوو بە دوو لە ژوورێکی داخراو قسە دەکەن ئەوە نییە ئەوی لەسەر مایکرۆفۆن دەیکەن. Yanî zîhniyeteke ewqas sade çawa çêdibe? Çawa tu radibî bê amadekarî, bêyî ku tu hêza xwe bikî yek, bêyî ku tu hêza pişmergeya bikî yek, bêyî ku tu hêzê Kurdistanê bikî yek, bêyî ku tu piştgiriya dinyayê bigirî, hemû dijî te ne dibêjin neke, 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 tu dibêjî na ez ê bikim. Ez hesabê bo reya yek beşerî nakim. Yek best. Ka yek best rabû çi bû? Paşê Mesûd Barzanî berî ku here Kerkûkê xelkê digot Kerkûk ditirse û filan e û êriş çêbe û Ku ji bo çi ditirsin? Ji xwe niyeta me tune em gulek jî biteqînin. Xelkê Kerkûk tirsiyan le çi hebî min nazanim. Ême carê niyetî eweman niye yek fîşekî jî teqînin. Xelkê Kerkûk tirsiyan le çi hebî min nazanim. Ême carê niyetî eweman niye yek fîşekî jî teqînin. Eşkere got. Piştre Mesûd Barzanî xelkê digot heyran qumarê neke, nabe, derya bigirin em ê bêrstî bimînin lê birinin tehdîd dikin. Mesûd Barzanî rabû got eger serî girt hinek qumara tê bêjî. Min digot qey qumara dileyze. Digot eger bû bûye, eger nebû jî bêjin ew zilama dîn bûye, ew mêrike dîn bûye li serê xwe siwar bûye. Nizanim mero çawa li serê xwe jî siwar dibe. Yanî çi? Heyran ev ne qumar e, ew di qedera gelekî dilêzî. Eger bû, bûye çi ye? Erê wele heke bû xweş e, eger nebû çi ye lê? Ya hêza lîdera çi ye, hêza seroka? Dema nebû tê çi bikî? Amadekariyê de hene an na ji bo wê? Eger hat û nebû, tamam eger bû xweş e, saet xweş. Lê eger nebû tê çi bikî? Te ji bo xwe amade kiriye gelo? Ji xwe vir de mirov dibe lîder, dibe serok, nabe serok. Lîder serokatî ew e ku dema nebû tê çawa gelê xwe biparêzî. Lê dema hat bû, bûye. Ka min din insa digot. Eger serî girt xwe me nîmetêke û înşallah paşan be keyfî xotan dewletî xotan da be. Eger serî negirt kak ewaney ke her li êste we alên ême legel ewe nîn û xetere û wa dêbîtin û sinûr degîrê û li birsan demrîn ya wexte rêga kirawe ye. Sinûrekan dikenewe eme Bexda eme rêgey hemû ewe bilên em kabira şêt bû eswarî serî xoy bû hemû xetay ew bû. Li serê xwe siwar bûye yanî çi eger nebû? Em bi heta sibê bêjin ha Mesûd Barzanî dîn bûye siwarê serê xwe bûye çi fayde? Wê nîvê başûr bê. Erê. Piştre jî îja wisa rabû ji bo dilê gel rehet be, ji bo Kerkûk netirse, rabû çû Kerkûkê û Hecî Mehmûd jî bi xwe re bir. Hecî Mehmûd jî Hecî Mehmûd jî bûye mêrxwazê Kurdistanê. Kî tê dije ka min berdin ez ê herim. Demê dawiyê de jî dema DAIŞ'ê de got min berdin. Wela xwedayî he mirov heqê wî nexwe dema DAIŞ'ê de min tişt kirin. Ez nizam bi xwe birîndar bû ez biharim. Nizam kurê wî birîndar bû şehîd bû nayê bîra me lê bû nedixwazim. Lê wî carê tiştek kir. Dema Xaneqînê de Xaneqînê teşqeleyek hebû digot min berdin ez ê herim. Bi rastî digota. Lê Mesûd Barzanî herhalde wê dizane bûye mêrxwazê Kurdistanê. Mesûd Barzanî rabû heme Hecî Mehmûd bir. Hecî Mehmûd bire Kerkûkê. Nawa Kerkûkê daxuyanî dan tevî Hecî Mehmûd û Mesrûr Barzanî û Mesrûr Barzanî sekinîn. Li vir daxuyanî dan gotin bila rehet bin netirsin her çi hêza pêwîst be Mesrûr Barzanî digot her çi hêza pêwîst be ji bo Kerkûkê parastina Kerkûkê amade ye û di nava bajêr de jî ji bo hêza zerbê lê de hêza destveşên yanî hêza ya ku derbê lê de yanî ya ku Mudaxile bike. Hacî Mehmûd bû. Hacî Mehmûd Hacî Mehmûd jî biribû digot Hacî Mehmûd jî hatiye ji bo çi lazim be derbê lê de hema. Belê way deriye got. Taban mihwerekan her kese îşî xwe ye zanî, belam bo nav xwedî şarî Kerkûk û wekû hêzêkî destweşên hêzêkî îhtiyat dewaman kirdoye ke kak Heme teşrîfî bînî و بە دڵنیایشەوە پێتان ئەڵێم هەرچی هێزی پێویست بی بۆ پاراستنی کەرکوک ئامادەیە. û Mesûd Barzanî bi wê jî nesekinî got ez bi xwe jî ez bi xwe jî got wekî pêşmergeyekî amade me bên bi derê li Kerkûkê tifingê rakim got silahê rakim got ez amade me bime Kerkûkê çekê rakim û şer bikim biparêzim. و بە دڵنیایشەوە پێتان ئەڵێم هەرچی هێزی پێویست بی بۆ پاراستنی کەرکوک ئامادەیە، خۆشم ئامادەم بێم وەکو پێشمەرگەیەک لێرە لە کەرکوک تفەنگ هەڵگرم. Heta wê derê temam erê. Heta wira temam xweş e. Xweş e dema xweş dimaçe xweş e. Her kes bi coş e, kêf e, xelk pasportê xwe dirîne, pasportê Iraqê dirîne, nasnameyê Iraqê diavêjin, dibêjin em qurbana te bin û pêlawa te maç kin û nizam çi û welhasil bi hestên Kurdan dilîze. Lê dema gef dest pê kirin, lêrinê şer dest pê dike, sis bûn. Hêdî hêdî ber Tirkiyê geriyan, xwe nerm kirin, Barzaniya xwe sis kir, bi çaxê PKK'ê aciz bû. Fermandarê Navenda Parastina Gel Murat Qereylan bi radyoyê re axivî û bi eşkere bang kir, got, Eyb e, şerm e, rûmeta Kurdan neşkênin. Gavek ve madem avêtiye ve pêngavek avêtiye berdewam bikin, serê xwe nedanin. Hûn çima ber Tirkiyê digerin? Tirkiye gefa dixwe hûn dibêjin na. Yanî got dibêje temam siyasetê de baş e mirov zimanê xwe bike lê mêrik tehdîd dike gefa dixwe siyasetê nake. Te çima dixwazî ew bikî? Ey evî miletî jî kerametek heye, tu çawa dişkênî? Got, em dizanin wê dise bar bimîne ser me, lê eger Tirkiye êriş bike, em ê gelê xwe Başûrê Kurdistanê biparêzin. Ka binêrin birêz Qireylan çi digot. Tek rê em wek gelê Kurd mil bidin milê hev, em di heqîqeta xwe de israr bikin, em li hember dijmin gav paşta neavêjin. Niha yek jî va heye, mesela Nêçîrvan wek ber Tirkiyê digere. Îşte em ti caran hemberî berjwendî we nebûn xeter, em niha jî ne xeter in. Ya wayê çû rakiriye li ser serî we sekinandî, tu çima wer diaxivî? Eyb e. Yanî miro dij yek were li hember meran tangan bisekîne û miro dû re jî here ber bigerê. Her gavek hatî avîtine dom bikin. Yanî dibe miro wisa tenezul neke, gav paş de neavêje. Rast e. Polîtîk axivandin pêwîst e ama ne bi şêwazekî wisa. Wî polîtîka dayê haliya kî ye? Leşkerî xistê dewrê ye. Tehdît dike ye. Gefan dixwe ye. Wî çaxê lazim e em jî li hember wî xwedan helwest bin. Va gelî jî şerefek xwe heye, rûmetek xwe heye. Yanî kesê ku bi navê vî gelî diaxivin, dibe va xusan de bi pîvan bin. Bin navê polîtîkayê de werqasa tenezul jî gor raya me ne rast e. Yanî gelê me îro di herêma Rojhilata Navîn de heqîqeta xwe îspat kiriye. Êdî aktorek e. Werqas dibe em li hember ger gefê van û em tehdîtê van xwe zêde teng nekin. Ema dibe gelê me yî Başûrê Kurdistan bizanibe, yanî em wekî pkk ger ku dewleta Tirkiyê êriş bike em vê tamaşe nakin yanî. Em wek hêzekî Apoyî û parêzgerê Kurdistan li hember êrişkeriya Tirkiyê em ê destkeftê gelê xwe û gelê xwe ango destkeftê gelê Başûr û gelê xwe yê Başûrê Kurdistan bi tenê nêrîne, biparêzine. Car din pêvajo wisa biçe vê bar were ser me ye. Em vê zanin. Ema di vir de heqîqeta derketî ortê ew e. Car din riya rast yekîtiya netewî ye. Dît, belkî hinke xêrnexwaz di medya civakî de dirawa dikin û dibêjin li ser navê PKK'ê tişta dibêjin. Lê birine hêza herî mezin ya PKK'ê çi dibêje? Dibêje dewam bikin. Yanî çi dewam bikin? Yanî dibêje we referandum çêkin ji bo serxwebûnê. Serxwebûnê îlan bikin. Tirkiye êriş bike em ê biparêzin. Mirov hin kesê bibêjin ji bo çi Kerkûkê erê niha belkî hin difikirin temaşevan dibêjin baş e li Kerkûkê çima neparastin. Heyran yekemîn şehîdê ku li Kerkûkê da PKK'ê da. Bi çaxê ez di weşana zindî de televîzyonê de bûm bernameyê de bûm dema nûçe kete ajansê û çaxê min xwendibû ku em binêrin fermandarekî PKK'ê şehîd ket bêyî ku pişmerge tiştê bikin. Yekemîn şehîdê ku li wê derê dabû PKK bû yek ji fermandarên PKK'ê bû kerem kin. Temaşevan hêja li wek hûn dizanin li Başûrê Kurdistanê gerîlayên HPG'ê jî li wê derê bûn ji bo bergiriya Başûrê Kurdistanê gerîlayên HPG'ê yek neyê Jestarê di wê derê de jî endamê PKK'ê Baran şehîd bûye tê gotin di ajansa Roj Newsê de cî digire. Dibêje Komîteya Şehîdên PKK'ê yên li Başûrê Kurdistanê ragihand ku navçeya Deqoq a Kerkûkê di êrişên Heşdê Şe'bî û Artêşa Iraqê de endamê Partiya Karkerê Kurdistanê, pkk, ê bi navê Hogir Baran şehîd bûye. Belê niha ketibû ajansa kesê ku nû li me temaşe dikin di ajansê de cih digire. Dema êrişê Deqoqê kirine endamê pkk yê bi navê Baran li Kerkûkê şehîd bûye. Komîteya Şehîdên PKK'ê li Başûrê Kurdistanê ragihand ku li navçeya Deqoqa Kerkûkê di êrişa Heşdê Şe'bî û Artêşa Iraqê de endamê pkk Hogir Baran şehîd bûye. Komîteya Şehîdên PKK'ê. PKK'ê bi derî şehîd didan lê kesekî piştgirî nedikir. Hêzên Başûr li ku bûn? Niha dêna xwe bidinê li Başûrê Kurdistanê. Li ez barim li gelek welata wisa ye. Ez yanî 100% dizanim li Tirkiyê jî wisa ye. Mesela Serokkomarê Tirkiyê fermandarê hemû hêzên leşkerî ye. Erkana giştî ye. Li Başûr jî serokê herêmê fermandarê hemû hêzên leşkerî ye. Fermandarê hemû hêzên pêşmergeyan e. Yanî hûn belkî dîsa bawer nekin. Me got ez bê belge naxwim. Ka em binêrin birêz Nêçîrvan Barzanî çi dibêje. Rast e بە پێی یاسا، سەرۆکایەتی هەرێمی کوردستان ئەرکی فەرماندەی گشتی هێزەکانی پێشمەرگەی لەسەر شانە. سەرۆکایەتی هەرێمی کوردستان ئەرکی فەرماندەی گشتی هێزەکانی پێشمەرگەی لەسەر شانە. Vedît, Nêçîrvan Barzanî dibêje rast e. Erka hemû hêzên leşkerî ser milê serokê herêmê ye. Ey baş e. Heta wir temam. Serokê herêmê kê bû wê çaxê? Serokê herêmê Mesûd Barzanî bû. Yanî çi? Yanî Mesûd Barzanî berpirsê hemû hêzên leşkerî yên Başûrê Kurdistanê bû, berpirsê hemû hêzên pişmergeyan bû, berpirsê hemû polîsan bû, berpirsê hemû hêzên trafîkê bû, nizam çi. Berpirsê hemû hêzên leşkerî bû hezî ku bikare silahê bikar bîne. Erê, heta wê derê we qebûl kir? Temam. Baş e, dema şer qewimî, berpirsê fermandarê giştî yê hemû hêzên pişmergeyan tu li ku bûyî? Mesûd Barzanî li holê xuya nekir, xwe veşart. Xaşa yanî bê belge naxwe min got ya. Mesûd Barzanî xuya nake. Pêşmerge dirave, nizam digirî, xel pê dikene, eneka dike, rûda weşanê dike pêşmergeyê ku digirî nîşan dide. Çapmeniya PDK'ê êriş dike dibêje YNK'ê firot. Heyran YNK'ê çawa bifiroşe? YNK hêza wê çi ye ku bikare bifiroşe? Te ferman te fermandarê hemû hêzên leşkerî. Tu naparêzî, te heme biribû Hecî Mehmûd te biribû te goyê biparêze, te bi xwe digot ez li pişmerge me hatime vira amade me kî pişmergekî ne wisa me temaşe kirina da. Ka destê xwe dane ser wijdana xwe. Hûn destê xwe dane ser wijdana xwe? Bibêjin, eger Mesûd Barzanî çeka xwe rakira biçûya Kerkûkê, bigota ey gelê Kurdistanê, ey ciwanên Kurdistanê, ez wiha li Kerkûkê me, em ê bajarê xwe biparêzin. Kî dixwaze bajarê xwe Kurdistanê biparêze bila kerem kin bên piştgiriyê bikin. Hûn dest xwe dane ser wijdana xwe. Di serî de pkk û ciwanên Kurdistanê yên Rojava, yên Rojhilat, yên Başûr heta Şengalê hemû ciwanên Kurdistanê yê ku bikariyana destê wan çek digire wê neçûna parastinê. Ji xeberê her kesî pkk wekî dizanin nîşan da bi caran. Dema li Şengalê çawa çû nav bajarê dema Mesûd Barzanî bi xwe rica kir Mela Bextiyar şanda cem Qereylan û Cemil Bayik û dîsa fermandarê Kerkûkê, waliyê Kerkûkê Birêz Doktor Necmedîn şande ba pkk. Got bila gerîlayên pkk di nav bajêr re derbas bin ji bo ku ruhiya gel netirse, neşkê. Ji ber wê bû pkk di nava Hewlêr û Silêmaniyê de derbas dibû ji bo ku gel netirse. Ji bo ku bizana hêzeke parastinê heye. Pkk Selman dibû, cara di çûbû, dîsa ji wê biçûa ji bo parastina Kerkûkê. Eger Mesûd Barzanî bang bikira û bi xwe biparasta. Te bi xwe xwe veşartiye, tu naparêzî û tu radibûyî bi hêv çapmeniya xwe tu êriş dikî, tu dibijî yenekê firot. Heyran xelkê bi te bikene, tu wisa eyb in şerm in. Yeneke hêzeke siyasî ye ku dikeve hilbijartina partiyeke ne. Partiyên siyasî ku dikevine hilbijartina çi îşê wan parastinê ketiye. Heta niha te dinyayê misal te Tirkiyê dîtiye ku artêşa Tirkiyê bêje çima CHP naparêze, MHP naparêze, AKP naparêze. Me bihîstiye tişkê wisa. An li welatekî din behsa partiyekê bikin. An em bibêjin li Rojava. We bihîstiye ku Mezlûm Kobanê an jî Qesede derkevin, Şerwan derkevin bêjin ji bo çi PSK naparêze, ji bo çi YPD naparêze. Tişkê wisa dibe ma tişkê wisa ecêb. Ma we bihîstiye PKK derkeve bêje ji bo çi HDP naparêze, dem Partî nayê şer nake. Tişkê wisa dibe ma? Eybe şerm e ew çi ye? Hûn rabûne û zarokan û xelkê dixapînin. Mesûd Barzanî fermandeyê hemû hêzê leşkerî ye dibêje ji bo çi YNK Kerkûkê difiroşe naparêze. Eybe şerm e tiştê wisa ew çi ye? Tu fermandeyê hemû hêzê leşkerî te biparasta. Û Mesûd Barzanî xwe veşart, xuya nake, nêçîwan xuya nake. Yek bist, yek bist hêmin, yek bist. Ka li ku bû yek bist? Kes xuya nake. Ne rêveberên başûr, ne ti kes tune. Dem derbas bû, çend hefte derbas bûn, xel behs dike. Kerkûk çû, wilam kî çû, Xaneqîn çû, 51% axa başûr çû. Kesên ku niha dibêjin çima li dijî dewleta neteweyî ne nizam çi ne. Mesûd Barzanî bi xwe di referandûma serxwebûnê de digot, digot em qebûl nakin ku dewleteke neteweyî be. Yanî ne dewleteke qewmî ye digot. Belkî hûn gotinê fam nakin hûn şaş nikarin şirove bikin. Digot ne dewleteke qewmî ye. Yanî ne dewleta kurda ye. Yanî yê rengî dice ne. Tamam tişkî baş e, rast dice. Bila gelê dice hene em bêjin Aşûrî hene, nizanim Keldanî hene, Ermenî hene, Cihû hene, Tirkmen hene, Ereb hene li Kurdistanê rast e. Bila dewleta hemiya be tamam. Tişkî wisa nabêjim rexne nakim. Tişkî baş e, rast dice. Dewleteke qewmî nabe yanî nijadperestî nabe tabî. Ger demokrasî be. Lê çiqas demokrasî? Yanî Mesûd Barzanî bi xwe bi caran behsa dewletê dike, dixwazim wisa bêjim. Digot Êdî em şirîkatiya Iraqê nakin. Em dikarin bibine di cîran, em di cînar in temam. Lê her kes dewleta xwe bi caran got, bi caran behsa dewletê kir. Dewletekî demokratî modern bî înşallah. Wazihtir û serîhtir çon e bîne welatekî serbexwe, Kurdistanekî serbexwe, belam bi hemû şêweyek dost û hawpeyman legel Bexda, legel hikûmetê Iraq. ئەم ڕیفراندۆمەی ئەنجام دراوە نەبۆ فەرزکردنی ئەمری واقعە و نەبۆ دیاریکردنی سنوورە، بەڵکو بۆ ئەوە بوو گەلی کوردستان بە شێوەیەکی دیموکراتی و ئاشتیانە ڕەئی خۆی لە بارەی چارەنووسی خۆی دەرببڕیت. وەک نەڕین وەک حەرەکەت دەستپێکا مە دزانی کو ئەڤ ڕیفراندۆم نە ژ بۆ ئاڤاکردنی دەوڵەت. چونکی ساڵی 2005 ژی لە باشووری کوردستان ڕیفراندۆم چێ بوو و سەتی 98 جڤاکی باشووری کوردستان تەڤلی بوون و پڕانی هەری زێدە داخوازی سەرخۆبوون کرن لێ پارتی و سیاسەتمەداری باشووری کوردستان ئەڤ هیچ نەکرن ڕۆژەڤی خۆ. Lê dema gef çêbûn, Mesûd Barzanî wê carê derket ji sedî hatiye ser sifirê bang dike dibêje Ebadî bisekine wisa neke deriyê hewarê negre deriyê hewarê negre belkî hin kes nizanin yani deriyê diyalogê negre em biaxivin bi axiftinê em dikarin li hev bikin me ew referandum ne ji bo çêkirina dewletê bû ew referandum ne ji bo diyarkirina sinûra bû yani min got bê belge neaxivim wa ka min rê dibêje çi dibêje. ئەم ڕیفراندۆمەی ئەنجام دراوە نەبۆ فەرزکردنی ئەمری واقعە و نەبۆ دیاریکردنی سنوورە. داوا لە بەڕێز حەیدەر عەبادی و هەموو هێز و لایەنەکانی عێراقی دەکەم ئەوانەی بڕوایان بە گفتوگۆ هەیە دەرگەی حیوار دانەخەن. Dît berî niha digot ji bo dewletê ye niha dice niha ne ji bo dewletê bû ne ji bo diyarkirina sinûra bû heyran tu wisa nebêjin. Tenê me xwest em bizanin Kurd çi difikirin. Tu xwedî destê xwe dana ser wijdana xwe disa ka dana xwe ser wijdana xwe destê xwe. Ma li Kurdistanê ku 29 cara serhildan çêbûye bi sedan hezar şehîd dane. Enfal çêbûye, di Enfalê de 181 hezar însan hatiye kuştin, Helebçe çêbûye û nizanim hêj serhildan dewam dikin. Te hêj fam nekiye Kurd çi dixwazin. Yanî Kurd gere herin bi imzekî bibêjin em çi dixwazin. Gelo ma kîjan Kurd hebû bikarî bibêje na na em serxwebûnê naxwazin. Lê em imkan hebin çima nexwazin? Lê birêz Mam Celal realîst difikirî digot di referanduma 2005 de ku disa bû rojnamevanek dipirse Mam Celal dibêje dibêje hin di rêbaz hene di ev hene. Yek heqîqet e yek ji tiştê ku mumkin e. سیاسەت دوو لایەنە، لایەنێکیان لێکدانەوە و هەڵسەنگاندن و دانانی نەخشە و پلانە، یانی لای عیلمیەکەیەتی، لایەنێکیان بەدیهێنانی ئەوەی لە کایەدا مومکینە. ئێستا تۆ مەسەلەن بێی بڵێی من دەمەوێت لە سلێمانی هینێکی ئۆتۆمی دروست بکەم، ئەوە بە ئێمە ناکرێت. پێ دەڵێن بەخوا شتێکی باشە، خۆزیا هەمان بە هینێکی ئۆتۆمی، بەڵام توانای دروستکردنیمان نییە. جا هیوادارم ڕیفراندۆمەکە شتێکی وا داوا نەکا بڵێ وەکو ئەو شیعارە جوانەی خۆشەی کە هەیە. مام جەلال dibêje dibêje niha hem belkî em bibêjin xwazî fabrîqeyek heba kargehek heba li vir Silêmaniyê me maşîn çêkirana me seyare çêkirana otomobîl. Dije ê bijim welatekî xweş e xwazî hebûya lê em nikarin çêkin. Ê dije referandûm wisa ye temam serxwebûn û gotin û şiar xweş e lê çê nabe heqîqet niha ser zemîn çê nabe ser erdê. Yanî dije bi sloganan nabe. Tiştê ku mirov dikare bike heye, tiştê ku mirov nikare bike heye. Mirov zemanê wê lazim e. Erê? Yanî wisa yanî Kurd hemû heyran dixwazin. Lê zemanê wê nine. Amerîka dije bisekine ne zemanê wê ye, ne dema wê ye tu nasekinî. Partiyên Kurdistanî dijin bisekine ne dema wê ye tu nasekinî. Û te dest pê kiriye tu gavê paşa diwacî xwe vedişêrî. Birêz Qereylan dije heyran dewam bike madem te dest pê kiriye em ê biparêzin. Tu diçî xwe vedişêrî. Wisa çawa çê dibe? Te bi diho digot ji bo dewletê û dijî ne ji bo dewletê ye. Piştî demeke dirêj roja 29 mehê aha birêz Mesûd Barzanî derket kerem ke. Ji Mesûd Barzanî Xwebeşa xwebeşa derneket heta roja 29 mehê derket û rûyekî ketî û wisa ew bûyî û got, Heyran gelek cara ser xwe çûn û êriş kirin û he pêş te hatin û he pêş te hatin û xwestin hemû başûrê Kurdistanê dagir bikin û ew ciyê ku me çol kirine yanî hûn dizanin çol kirine çol wef kirin ciyekî erdekî bê dar û ber û av û ciyekî wisa hişk û ziwa yanî vala bûyî çol e normal li Kurdî de lê di Soranî de ez barim di Soraniya Mesûd Barzanî de Çolkirin yanî valakirin. Dibêje me ew herêm vala kirin bi aştiyê me vala kirin. Me şer neke, pişmerge şer neke, me bi aştiyê vala kirin. Va serokê herêmê. Fermandarê hemû hêzên pêşmergeya bi dewê xwe li ber ekrana, li ber kamerayên televîzyonên PDK'ê dibêje, ne televîzyonên xelkê jî gazî nakin ha. Ber televîzyonê xwe axivîn bi xwe weşandin. Ew dîmen jî ji weşanê wan e. Lê binêre Mesûd Barzanî bi devê xwe dibêje me bi aştiyê ev herêm vala kirin. Nuqte. Çendî hewlman da şer nebît. Pêşmerge زۆرێک لە ناوچەکانی تری چۆڵ کرد تەنها بۆ ئەوەی خوێن نەڕژێت. بەڵام هێزەکانی عێراقی و بە تایبەتی حەشد تووشی غرورێکی وا هاتن سنوورێکیان نەهێشت و. Her deyanwîst bêne pêş û hîç şwênêk nehêlin. و ئەو شوێنانەی کە جەیش و حەشد هاتوونە تێیدا هەمووی ئەوە بووە کە بە ئاشتی چۆڵ کراوە و پێشمەرگە شەڕی تێدا نەکردووە. We dît? We dît ne? Mesûd Barzanî bi xwe dibêje me wela kirin, me bi aştiyê wela kirin, pêşmerge tê de şer nekirin. Ê yên ku nizanin medya civakî de nezanîn ku hoya we ji bayê dinyayê çi ne, ji bayê welekê çi ne. Çi hûn dibêjin gele kê firotin nav kê firotin çi kir. We mêrik bi xwe dibêje me bi aştiyê wela kir. Êdî çi dirêj dikî te? Ê heyra madem te bi aştiyê vala bikira te çima referandum çêdikir û te çima ewqas qiyamet û ewqas tentena û nizam çi te dikir? Îja dem derbas bû sal 2025 12 cotmeyê çend roj berê Mesûd Barzanî li Hewlêr diaxivî vê carê bang li Iraqê dike dibêje Iraq were em bi hev re bijîn Em hêvîdar nav hilbijartina bibe firsetek ji bo hemû Iraqê. Tiştê ku heta niha bûyî, şaşiyê ku we kirinî, şaşiyê ku me kirinî em ji bîr bikin, em bi hev re bijîn. Kerem kin. کوردی باشوور دەنگیان دا کە لەگەڵ دەوڵەتی عێراق بن، بەڵام بە مەرجێک کە شەریک بن لە حوکمدا. بەداخەوە ئێمە نەک نەبووینە شەریک، نانیان بڕین. ئومێدەوارم کە ئەم هەڵبژاردنە فرسەتێکی تر بینتە پێش بۆ هەموو عێراق. و ئیتر ئەو هەڵانەی کە کراون دووبارە نەبنەوە چ لای ئەوان چ لای ئێمە. ئێ پشت ئەو قاس خڕ و جر و نزام چی و قەرەباڵخی تێرە باو گوتن بگوتا یعنی چه یعنی ئەو شاشی مەکردنی ئەم ژبیر بکەن یعنی چه یعنی ڕەفراندوم شاشی بوو ji xwe nikare bije eşkere bije referandum şaşî bû lê dema tu piştî ew qas mesele û tantane û filan tu radibî dibêjî ew şaşî me kirin û şaşî we kirin em ji bîr bikin em bi hev re bijîn. Çi xweş. Îja niha lê birin encama referandumê bû çi? Piştî referandumê 51% axa başûr çû. Gumrik çûn, heqê parastina sînora çû, heqê pêkanîna hilbijartina çû. Meaşdayîn çû, bi xwe nikarin meaş bidin. Neft û petrol û gaz çû. Jê standin. Peymana wan a bi Tirkî re betal kirin, ceza kirin, perê ji wan ceza ji wan standin. Niha çend meha carekê meaş distînin nastînin. Ketine halekê ku êdî nikarin meaş bidin. Ew bû çend meh ew salekê zêdetir e hikûmeta nû çênebûye. Parlamentora Başûr sê sala girtiye. Niha rabûne ji bo çend qoltixa bi dû Iraqê ketine ka kê bibe wezîr û kê bibe nizam çi û Ew wezîr bibe wezîrê bibe çi? Ji xwe Huşyar Zebarî vebû wezîr bi sena wê dizî girtin awêtin. Nizam berpirsê artêşê girtin awêtin ji ber diziyê. Ena hemû Kurd bûn ne? Hemû PDKê bûn. Îja hin kes di medya civakî de wekî nezan radibin dibêjin a nizam Heşdê Şe'bî wisa bû, ay nizam çi bû, ay Şengalê nizam kê çi kir. Heyra nîvê Şengalê Hê tê parastin bi xêra kê? Bi xêra YBŞ'ê û bi xêra hêzê ku wê felsefeyê mezin bûne. Qet nebe ew diparêzin Sînonê û hin herêmên din. Îcar radibin behsa Heştê Şe'bî dikin. Ne, ew Heştê Şe'bî, li nihayê tişkî di were bêjim, baş têna xwe bidine vir. Heştê Şe'bî hat Kerkûk dagir kir, ne, nîvê başûr dana Heştê Şe'bî teslîm kirin û dijî Heştê Dehbî de axivîn erê. Heta wir temam. Ka binêrin ew kî ye? Ka lê birin, li birin. Ne ne vir binêrin. Binêrin. Ez dimê alî baştir e. Kerem kin. Ew kî ye hûn dizanin ew? Ew Hadî El Amir e. Hadî Amir ye ne? Hadî Amir kî ye? Fermandarekî nêzîkî Îranê û fermandarê hêzê Heşdê Şebî ye. Erê ka binêrin ew ê kêlekê kî ye? Ew ê kêlekê jî Qasim Silêmanî fermandarê Îranî bû ki hate kuştin. Lê binêrin Hadî Amerî û filan Qasimî bi hev re ne. Heta wir erê hê bisekinin ecele nekin. Ew kî ye? Ew Mesûd Barzanî û Amirî, Hadî Amirî bi hev re ne, fermandarê Heşdê Şe'bî. Ew kî ye? Ew Mesrûr Barzanî û serokê ma we bi ser çû, yanî dema wê derbas bûyî, serokê dem derbas bûyî yê serokwezîrê Başûrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî û Hadî Amirî ne. Ha ha, mesela giran dibe ha êdî êdî. Ew kî ye? Ew Hişyar Zêbar ye, xalê Mesrûr Barzanî yê ku ser diziyê awêtibûn. Temam. Wezîrê malî bû ji ber ku gotin te dizî kiriye rûreşiya mezin rabû meclisê de deng dan gotin wî kurdî dizî kiriye hetika kurda birin ji meclisê avêtin. Erê bin ev jî huşa zebariya min got. Ev çi ye? Aha, Fly Erbil. Surprîz! Mesûd Barzanî, Mesrûr Barzanî, Huşa Zêbarî bi navê Fly Erbil şirîkê fermandarê Heşdê Şe'bî ne, şirîkê Hadî Amirî ne. Te dît? Heşdê Şe'bî wisa ye û Heşdê Şe'bî xirab e û ay Îran jî û ay nizam Heşdê Şe'bî û ay çî hemû çîrok in serê bavê te. Hemû çîrok in. Guhê xwe nede ka binêrin kî çi dike destê kî berîka kê de ye. Lê birine malbata Barzanî û fermandarê Heşdê Şe'bî şirîk in. Heman Heşdê Şe'bî yê ku Kerkûk dagir kiribû belê. Lê binêrin. Kurê Huşya Zebarî wekî berpirsê Fly Erbil xuya dike, 125, 125 a Hadî Amirî Heşdê Şe'bî ye, 125 a Huşyar Zebarî ye, 150 jî ya Mala Barzanî ye. Êja balafirên Fly Erbilê yên ku dema wan 2020 derbas bûye, Yanî tanîke ne Amerîkayê çêkiribûn, Ukraynayê û nizam Polonyayê û kîderê kîderê Romanyayê gere biawêtana çopê. 2020 dema wan xilas dibû. Her yek 74 milyon e normal Boeing in. 74 milyon fiyata wan e bihayê wan. Lê ji ber ku xilas bibûn diawêtina çopê, Başûrê Kurdistanê çûn ji wan kirîn. Her yekê bi çar milyona, bi çar milyon dolarî, 70 milyon bifire çû, yanî ji ber ku xiraba bûye bo wê tanîke kirîne bi çar milyona, hinek xerc lê kirine, çêkirine û anîne niha xelkê dixine xeterê. Yek ji fermandarê Başûrê Kurdistanê, yek ji berpirsan, ne ji mala Barzanî, ji yek kesê wan filayê Erbîlê siwar nabin. Ji bo çi? Ji ber ku bariya kesî pê nayê, xilas bûye, dema wê 2020 de xilas bûye. Pênc sala dema wan derbas bûye gere bavê dana çopê. Niha Ewropa destûrê nade ku dîrek bifirine Ewropayê. Gere herin cihekê din Polonyayê an berê berê Ukraynayê bûn, gere bisekinin. Du saet du saet û nîva bisekinin, careke de benzînê lê din, paqij bikin, paşê hereket bikin. Ji ber ku nikarin, herî zêde dikarin du saet du saet û nîva li ezman bimînin. Wê zêdetir xeter e. Yanî bi wê çopê xelkê difirînin, bi wî awayî bûne şirîkê Heşdê Şe'bî. We dît? Kerkûk çawa hatiye firotin, kê firotiye? Hewce nake ez serê we bêşinim êdî. Em spasiya we dikin ku we li me temaşe kir. Hêviya rojên azad dema bimîne xweş. Jin, jiyan, azadî. Ştêk nîye ême bigerênîtewe bû şeraketî faşil. Min her pê alêm şeraketî şikist xwirdu, şikist faşil we eger ême îbret le rabirdû wernegirîn xwe biman gîr. We eger ême îbret le rabirdû wernegirîn xwe biman gîr.